تماشاوان نژاد دمکی ده کو ایدی هاتنا انگو آماده بونا پروژه یاسای که ده درباره پیواجویا چارەسەریê de rojeva siyaseta Türkiye û Bakurê Kurdistanê de ye û her kes li hêviyê ye heta dawiya vê mehê êdî ew proje yasa biçe ber destê parlamentoyê hevserokatiya Konseya Rêveberiya Kecekê bi daxuyaniyeke tund nerazîbûn nîşan daye li hemberî wan gotûbêjên ku li ser yasaya taybet di derbarê pêvajoyê de têne kirin. Kecekê gotiye amadekirina her yasayekê bêyî hevdîtin û gotûbêja li gel Abdullah Öcalan û tevgera wan weke lîstik, ferskirin û komplo tê nirxandin. Di daxuyaniyê de hatiye ku heta Öcalan di şert û mercên azad yên xebatê de nikaribe kar bike, pêvajoya çekdanîn û fesihkirinê nakeve warê cîbicîkirinê. Kecekê di daxuyaniya xwe de bal kişandiye ser nûçeyên ku di medyaya Tirkiyeyê de têne belavkirin û gotiye ji 24 Gulanê û vir ve çi hevdîtin li gel Abdullah Öcalan nehatiye kirin. Kecekê gotiye prosedûrên di derbarê veguhestina bersivên hikûmetê bo Öcalan û Qendîlê de jî nehatine cîbicîkirin, tecrîda li îmraliyê bi gotina Kecekê berdewam dike. Di daxuyaniyê de rexne li daxuyaniyên serokê parlamentoyê Numan Kurtulmuşî hatine kirin. Kecekê gotiye bêyî ku nerîna Birêz Öcalan û tevgera me were wergirtin, bêjin em ê yasayekê bi vî rengî derxin, ev lîstikeke. Numan Kurtulmuş dibêje yên ku bên wê werin û yên neyên jî em ê li dijî wan gava bavêjin. Biryarên di vê rêkxistinê de bi awayekî yekdengî têne wergirtin û cîbicîkirin. Kecekê gotiye tevgera me tenê pêngavên hevgirtî û yekgirtî ciddî dikire. Pirsgirêk ne tenê danîna çekan ya ne tenê ew e ku şervan çekan deynin. Helwesta li hemberî şervanan û rêveberiya vê tevgerê divê yek be. Gotine divê Birêz Öcalan di şert û mercên azad de kar bike. Kecekê bi bîr xistiye ku di Kongreya fesihkirina PKK de biryar hatibû wergirtin ku ev pêvajo tenê dibin serokatiya Abdullah Öcalan de bimeşe, gotiye Birêz Öcalan tenê dibin şert û mercên xebat û jiyanê yên azad de dikare vê pêvajoyê bi rêve bibe. Heta ku statuya wî zelal nebe û di vî warî de gavên erênî neyên avêtin, tu kes nikare biryarên Kongreya PKK tê xewarê cîbicîkirinê. Gelo hikûmet bi yasaya vegera malê dixwaze serê civakê tevlî hev bike yan şerekî taybet li dijî medmeşîne? Kecekê pirsiye. Rexneya li seredanên İbrahim Kalın yên bo Iraqê jî di daxuyaniya Kecekê de heye. Amaje bi seredanên serokê Mîtê İbrahim Kalın yên ji bo Iraq û Herêma Kurdistanê jî kirine, gotine İbrahim Kalın ne tenê weke serokê îstîxbaratê, lê weke serokwezîrê hikûmetê li Iraqê digere. Gelo di plana tasfiye û êrîşa li ser tevgera me de rolê didine hinek hêzan? Tirkiye li şûna çareserkirina pirsgirêka xwe ya navxweyî bi Iraq û Îranê re plana êrîşên nû dike. Divê Iraq van planan qebûl neke.